Navê min Fethiye Silêman Şêxo ye. Emrê min 30 sal e û sê zarokê min hene, du keçik û lawikek heye. Emrê wexta digava zewcî min emrê min 18 bû. Dewleta Tirk ji xerabûna pêvtir jê nayê. Dixwaze kurmanca wan dake, dixwaze ehlê Sûrî gişî wan dake. Dixwaze bigê kê derê xwe xera bike. Bes înşallah xera nabe. Înşallah em ê vegerin malê xwe. Walla şerê destpêka ewil em derneketin. Alem giş derketin ê çûn Tirkî ê çûn Kurdistanê ê çûn her yek û derket bes êm em derneketin walla. Walla gelek alem me got derkevin got te dî şer ka em derkevin. Walla kal û pîrê me jî hebû çiqas got derkevin got na em dernakevin. Tiştek tune teyare tune tiştek tune em dernakevin. Em di malê xwe diman. Bes îca vê neqlê em mecbûr bûn em derketin. Ewil got wele şer e, got derkevin ji malê xwe. Me got qey tiştek tune em derketin meşrû. Ê meşrû bîskî ma ji saet 4 wan û îca te dî teyare lê xist. Û îca em derketin. Derketin Hesekê em. Û ji Hesekê îca em hatin çûn Mixeyma. Ana min Mixeyma re de min çav bikin îcbarî. Ana wele kal û pîr ez xwedî dikim. Zarokê xwe, mala xwe. Em kelpîça dibirin, em şorkê mitbexkê lêkin û karê xwe dikin. Wala kelpîç berê me nizanîbû, me herî nizanîbû, bes em hatin bixeyim îcbarî mielimîn kelpîça, mielimîn her tiştî. Tiştê me nizanîbû jî em elimîn. Ez û zilamê xwe alî hevdû dikin. Vegera me dixwazim wala em giş vegerin serê kanî wek berê vegere. Em heçî kurd heçî ê ê ê ê destê hevdû digerin îşelah vegerin em giş bi hevdû re vegerin. Naxwe serê kanî bî nava çixwe şekir bixwe bi kevşê re axa welat bî nabe.